Ev çend roj in li gelek herêmên di bin kontrola hikûmeta demkî de alozî zêde bûne. Gel bi çalakiyên cur bi cur dadikevin qadan û doza derxistina milîsên alîgirê rejîma berê dikin. Li wir çalakvan dibêjin, dewsa ku hikûmeta demkî hesabpirsînê ji wan milîsan bixwaze, wan di nava saziyan de teyîn dike. Her wiha radigihînin ku ew entegrasyona wan di nava civakê napejirînin û qet jî qebûl nakin.